Belgeya hejmar 99 Beşa derve ya Vilayetên Yekgirtiye Amrîka Balyozxana Amrîka Têhran Îran Roja 15 heyva yek sala 1947 Nihênî Mijar şandina raporta guherînkariyên siyasî li nava Kurdên Îranê di sala 1946 de Rêzdar Wezîrê Derve yê Washingtonê. Rêzdar Wezîrê Derve yê Washingtonê. Bi şanazî ve ez raporta konsulyar Gerald O'Hare li jêr serxetê guherînkariyên siyasî di nava Kurdên Îranê di sala 1946 de dişînim. Konsulyar Dohêr li heyva Adara 1946 bû fermanberê Konsolxana Tevrêzê û ji 23 Hezîranê hetanî yekê çiriya paşîn ya 1946 serperestiya vir li stûyê wî bû. Wî di serdema berpirsayetiya xwe de çendîn sefer bo herêmên Kurd akincî hebûn û digel beşeke zêde ji serok êlan û rêberên Komara Kurdî ya li jêr piştevaniya Sovyetê li navçeya Mehabadê nasyariyeke tewav peyda kir. Piraniya wan zanyariyên ku di vê raportê de hatine li heyama sala derbasbûyî û di qalibê telegrafê de ji Tewrêzê hatin şandin. Lê bi baldan bi herifîna ji nişkê ve ya hikûmeta demokratên destçêkirî ya Sovyetê li Azerbaycanê û bêhelwêstiya Kurdan di vê derheqê de ku bandora xwe li ser vê herifînê hebû, me meslehet zanî ku ji bona nasîna hokarên bi bandor yên ji navçûn û herifîna bereya nüfuza Sovyetê li nav êlên Kurd yên Bakurê Îranê di sala 1946 de raporteke giştî bê amadekirin. Raporta konsulyar Dohêr weke zelalkirineke binirx derbarê vê mijara girîng ez pêşkêşî we dikim. Digel rêz û hurmetan George Allen Balyozê Amerîka. Hewpêç raporta rêkeft 15 heyva yek ya 1947. Belgeya hejmar 100 Balyozxaneya Amerîka Têhran Îran Nihênî Roja 15 heyva yek sala 1947 Guherînkariyên siyasî di nava Kurdên Azerbaycanê di sala 1946 de amadekirî ji aliyê Gerald Dohêr konsulyar. Xala yekem beşdariya Kurdan di şorişa Azerbaycanê de. Xala duyem Komara Mehabadê. Xala sêyem guherîna helwêsta Kurdan li hemberî Azerbaycan û Sovyetê. Xala çarem destpêka peywendiya Kurdan û berpirsên Konsolxaneya Amerîkayê. Xala pêncem pevçûna Kurdan û artêşa hikûmeta navendî. Xala şeşem şêlûbûna zêdetir ya peywendiyên di navbera Kurd û Azerbaycanê. Xala heftem sedema şikesta siyaseta Sovyetê li hemberî Kurdan. Xala heştem pêwîstiya hikûmeta Îranê bi siyaseteke jîrane li hemberî Kurdan. Xala yekem beşdariya Kurdan di şorişa Azerbaycanê de. Li destpêka hatina artêşa Sor bo navbeşa Bakurê Îranê di sala 1941 de desthilata hikûmeta navendiya Îranê li ser hozên Kurd yên Rojavayê Azerbaycanê bi kiryar ji nav çû. Li hindek ji gundên Kurdnişîn ku li tanişt bajarên Meraxe, Miyanduav, Rizaye, Şapûr, Xoy û Makuyê ku li dirêjahiya peravên Rojava û Başûrê Gola Urmiyê hilketibûn. Serbazgehên Ertêşa Sor heta radeyekê desthilat bi ser herêmê de hebûn. Lê ew hozên ku li bilindahiya nû li çend kîlometriya dûrtir ji van rêkan dijiyan û li dora Gola Urmiyê bûn, ji nû ve bi awayeke sunnetî vegeriyane ser jiyana xwe ya eşîretî. Vate rê û şêwazek ku hetanî berî pêşreviya ertêşa dagîrker ya Sovyetê di sedsala derbasbûyî de ji aliyê hikûmeta navendî ve ji nav çûbû. Bi dirêjahiya sê salan destpêka dagîrkeriya vê herêmê ji aliyê ertêşa Sor ve, Sovyetiyan bona nêzîkbûna siyasî bi êlên Kurd hetanî nîva duyem ya sala 1945 an hindek pêngavên nivîşkan ji bo dûrkirina Kurdan ji hikûmeta navendî hilgirtin. Lê planeke bihêz nehate dariştin. Renge ewa ku Kurdên Azerbaycanê di praktîkê de li jêr desthilatdariya hikûmeta Tehranê de derketibin, di vê derheqê de bêbandor nebûye. Li payîza sala 1946 an de hevdem digel destpêkirina karê berpirsên Konsolê Sovyetê li Tewrêzê bona rêkxistina firqeya binav Demokratiya Azerbaycanê ku li jêr serperestiya koçberekî Îranî bi navê Ce'fer Pîşewerî de bû, Major General Atakişyof yek ji van kargirên siyasî ku ji Bakuyê hatibû şandin, zincîreserdanek bo Mihabatê dest pê kirin. Grûpek ji Kurdên Îranî, Iraqî û Sûrî ku di hizra avakirina Kurdistana Mezin ya serbixwe de bûn, li vir kom bibûn. Rêberê vê grûpê Qazî Muhemed dewlemendekî Kurd bû ku ser bi malbatekî xaşnav ya vê herêmê bû û di warê olî de jî bandora wan heta Bakur û nêzîkî sinûrên Sovyetê dom hebû. Rakêşana bala vê grûpê bona karkirin bi awayê desteya destpêkî bo pêkanîna tevgereke milliya Kurdî ku dibû hevdem be digel hikûmeta milliya Azerbaycanê ku pêşewerî û hevkarên wî li Sovyetê mijûlî rêxistina wê bûn, armanca sereke ya seferên berdewam yê General Atakişyof bo Mihabadê bûn. Bi sedema cudahiya boçûnê siyasî di nava sîstema êlan û her wisa gumana piraniya serokêlên Kurd li hemberî armancên Sovyetê bona piştevaniya ji hikûmeta milliya Kurd, plana Rûsan di vê herêmê de li çav herêmên dinê yên Azerbaycanê ku xwediyê sîstemeke îdarî bûn, berbirûyê sistî û dijwariyê bû. Li Azerbaycanê kêşe tenê derxistina desthilatê di destê berpirsên Îranî de bû, lê armanc di herêmên Kurdnişîn de ew bû ku diviya her di bingeh û kokê de hikûmeteke nû bihê avakirin û desthilata wê bo van herêman jî belav bibe ku çend sal bû li jêr çi desthilateke derekî de nebûn. Hevdem digel avakirina Firqeya Demokrata Azerbaycanê, Partiya Demokrat ya Kurd jî hate avakirin. Lê di demekê de ku pîşewerî li jêr serperestiya komeke serokan de bû ku beşek ji wan yan ji grûpek ji koçberên Îranî pêk hatibûn ku bi salan bû li Yeketiya Sovyetê jiyabûn û digel bîrobaweriya komûnîstî nasyar bûn, yan ji wan hemwelatiyên Azerbaycana Sovyetê bûn û ji aliyê din yê sinûran ve hatibûn. Hizba Demokrat ya Kurdistanê diviya ku rêberên xwe di nava serokêlên navdar û kesayetiyên diyar û naskirî yên ayînî de hilbijêre ku ne tenê cîhanbîniya komûnîstî qebûl nedikirin, belkû jê halî jî nedibûn. Di dawiyê de vê desteya kargêrî ku serkirdayetiya Partiya Demokrat ya Kurdistanê girte istiyê xwe, cuda ji Qazî Muhemed ku serokatiya vê girtibû istiyê xwe pêk hatibû ji milkdarên mezin yên Mihabadê û derdora wê, Hacî Baba Şêx kesayetiyê ayînî yê navçeya Mihabadê, Emerxan serokê êla bihêz ya Şikak û milkdarê herî girîng yê Rojavayê Azerbaycanê ku di serdema bihêzbûna xwe de yek ji grûpên. gelek bêrehm û talançî yê Kurd rêberayetî kiribû û her wisa komeke kesayetiyên paşmayî yên wekî wan. Cuda ji vê yekê jî bona rakêşana piştevaniya Kurdan tiştek cuda ji soza azadî û wekhevî û biratiyê li jêr desthilatdariya Sovyetê de hewce bû. Kargêrên siyasiyên Rûs tê gehiştin ku ji bilî rêka şandina berdewam û çek û teqemenî û pere rêyeke dinê bo rakêşan û hevkariya Kurdan nîne. Rêkxistina hikûmeta xwecihiya Kurdan hêşta di qonaxên destpêka xwe de bû ku Sovyetî gehiştin vê encamê, dema vê hatiye ku li Tewrêzê hikûmeta millî ya Azerbaycanê di cihê hikûmeta herêmî ya Îranê de were bicihkirin. Şêweya formgirtina Şorişa Oktobr heta Disambra 45 an ya Azerbaycanê û herifîna sîstema binavdemokratîk û encama vê şorişê piştî salekê bi xwe mijara raporteke cuda dibe. Tenê rola çalakên Kurd di vê şorişê de vedigere ser çend pevçûnên li Rizayiyê ku tê de grûpeke şervanên ser bi Partiya Demokrat û hêzên Ertêşa Sor û Yekiniyên Nerêkxistî yên Kurdan di dema hêrişa bo ser serbazgeheke Ertêşa Îranê dest dane destê hevdu. Giringiya vê bûyerê derheq rewşa siyasî ya Kurdan di vir de bû ku hêsankarî bo pêkanîna Komara Kurdistanê kir û lez lê kirin. Serokêlên Kurd dema ku dîtin ji aliyê serbazgeha dewletê ve çi bergiriyeke wisa nehate kirin û Ertêşa Sor jî bi eşkere piştevaniyê ji destbiserdegirtina îdareyên hikûmetî ji aliyê şorişgerên Firqeya Demokrat ve dike, Kurd jî gihîştin vê encamê ku berbirûbûna van di gel hêza teyar û bihêz ya Sovyetê bo wan weke xwekujiyekê ye. Lewma jî tenê rêka ku ji van re maye ew e ku tevlî vê plana Sovyetiyan bibin ku dixwastin hikûmeteke Kurdî ya guhdar û girêdayî van bi rêbertiya Qazî Muhemed bête awakirin. Xala duyem Komara Mihabadê Li destpêka Şibata sala 1946 de heyameke Kurd piştî cihgirbûna rêxistinên Firqeya Demokrata Azerbaycanê bi piştevaniya çek û teqemeniyên Ertêşa Sor, Qazî Muhemed jî pêkanîna komareke xelkî ya Kurdî bi navendîtiya Mihabadê ragihand. Herêmek ku wê hikûmeta Xulamok weke beşek ji xaka di bin desthilatdariya xwe de ragihandiye, hemû beşên Rojavayê Gola Urmiyê li xwe digire hetanî herêmên Xoy, Maku li bakurê Gola Urmiyê û li nêzîkî sinûrên Yeketiya Sovyet û herêmên derdora Mihabadê hetanî başûr û ber bi herêmên Serdeşt û Seqizê û bera Rojava û heta Miyanduavê û van sê bajarên navbirî. Ew herêmên ku ji aliyê Komara Gelê Kurd ve hatiye îdiakirin, ev digel hikûmeta Milliya Azerbaycanê tûşî kêşeyan kirine. Hikûmeta navbirî desthilata Kurdan bi ser herêmên Maku, Xoy, Şapûr, Rizaye û Miyanduavê de bi fermî nas nedikir û bi kiryar Komara navbirî bi beşeke piçûk ji çarmedorê Mihabadê sinûrdar kiribû. Bi vî halî Qazî Muhemed di cihê wê de ku bilez li pey xwestekên Kurdan be, hewl dida ku hêdî hêdî nifûzê bike nava wan herêman û di vê navberê de hemû şiyana xwe bi kar bîne bo vê ceribandina nû û bêmînak ya dîroka Kurd. Vate rêxistin û pêkanîna hikûmeteke Kurdî ku xwediyê kabîneyeke birêveberî û civata yasadanîn û ertêşeke hemşêve ya bi serûber bû. Grûpek ji xizmên Qazî Muhemed. yek ji Kurdên xwendevarên herêma Mihabadê û hejmareke Kurdên dûrxistî yên herêmên din ê Îran, Iraq û Sûriyê endamên kabîneya komarê pêk tînin. Helbet tevahiya kabîneya wezîran di bin bandora Qazî Muhemed de ye ku xwe weke serkomarê vê hikûmetê daye nasandin. Komeleya Yasadanîna vê rêxistinê ku xwe weke Meclisa Neteweyî ya Kurd dide nasîn, li jêr serperestiya Hacî Baba Şêx ji kesayetiyên olî û navdar yên Kurdistana Navendî de ye. Bi sedema vê ku Qazî bi alîkariya şêwirmendêt Sovyetê û her wiha bi tena serê xwe hemû desthilat di destê wî de bû, wê meclisê tenê rengûrûyeke formalîte hebû. Her wiha bi sedema girêdayîbûna vê hikûmetê bi piştevaniya serokhozên Kurd yên Azerbaycanê vate parêzgeha Urmiyê ku li derveyî desthilatdariya Mihabadê dijiyan bi taybetî êlên Şikak, Begzade, Herkî, Zerza, Dîbokrî, Mengur, Mameş, Celalî û Mîlan bû sedema vê ku herêma desthilata wê hikûmetê li çav hikûmeta Firqeya Demokrat gelekî berteng bibû. Pêkanîna Ertêşa Cemaweriya Kurdî yek ji ezmûnên herî balkêş bû ku Qazî Muhemed hewl jê re da. Disiplîn û rêxistin du mînakên van taybetmendiyan in ku Kurd di gel de biyanîne. Ceribandinên jandarmeriya Îranê di çend salên derbasbûyî de derheqê wergirtin û damezrandina hejmareke Kurdan weke beşek ji hêza rêkûpêka xwe ew mijar piştrast dikir. Di demekê de ku wan bona birêvebirina erk û berpirsayetiya diyarîkirî gelek baş kar dikirin lê pêbendî tu disiplînekê nebûn û nedikarîn di nava serbazgehekê de bijîn. Qazî Muhemed tê gihîşt ku ew hêzên ku ji bajaran hatine wergirtin û damezrandin, ew zêdetir digel karê rêxistinî û disiplînî xwe rêk dixin heta Kurdên eşîretî. Lewma jî ertêşa wî zêdetir ji Kurdên bajarî û gundiyên Asûrî û têkeliyeke piçûk jî ji Kurdên eşîretî pêk hatibû. Bona vê ku ruha şervantiyê di nava vê hêzê de her tim xurt be. Çek û teqemenî û cil û berg û hewcehiyên leşkeriyên wan hêzan ji aliyê Sovyetê ve dihate dabînkirin. Avakirina dezgeheke radyoyî ji bona Radyoya Mihabadê û belavkirina rojnameyeke kurdî yekek din ji van afirandinan bû ku bi alîkariya Rûsan hate nava jiyana Kurdan de. Li tanişta van rêkan Ertêşa Sor piştî vekişiyana ji Îranê li meha Gulana 1945 a de amûreke radyoya bihêz da destê hikûmeta Firqeya Demokrat ya Azerbaycanê ku hemû rojê êvaran programa Kurdî jî belav dikir. Xala sêyem, Guherînkariya helwêsta Kurdan li hemberî Azerbaycanê û Yeketiya Sovyetê. Ji Şibat heta Nîsana 1946 an serkirdeyên Kurd hemû hewla xwe xistin ser hev da ku hikûmeta xwe bikin hikûmeteke kêrhatî. Ew bona mijûlbûna bi nakokiya sinoriya desthilatdariya xwe digel hikûmeta Tewrêzê ew eger gengeşe dikirin ku renge Sovyetî li gor berjewendiya xwe weke leyîstokekê şorişgerên Azerbaycanê li dijî wan bi kar bînin. Lewma hewl didan ku piştgîriya Sovyetiyan bo xwe misoger bikin, lê derfeta hewce tune bûn. Di meha Nîsanê de dema ku zelal bû ku Ertêşa Sor bi beyvê ku soza xwe derheq pêkanîna Kurdistana mezin û serbixwe yan dana çekên giran û trombêlan bi Kurdan cîbecî bike, di encam de xaka Îranê bi cîh dihêle û seranên komarê jî. di warê baskirin ji xwestekên xwe di parêzgeha Urmiyê de wêrektir bûn. Ew hêvîdar bûn ku bikaribin berî derketina Ertêşa Sor ji herêmê, piştevaniya wan bo zeliqandina wan herêman bi desthilata Komara Kurdistanê ve bi dest bînin. Li destpêka meha Nîsanê Kurdan piştî vê ku zanîn nikarin di wê derheqê de pişta xwe bi piştevaniya Sovyetê qahîm bikin, li hemberî hikûmeta Tewrêzê helwêstên gefxwarinê girtin pêş û her wisa li herêmên kêşeliser dest kirin bi rêkxistin û tûjkirina xelkê. Berî vê ku kar bigihîje pevçûnan, Haşimov cihgirê konsolê Sovyetê li Rizayiyê, Qazî Muhammed û hejmarek ji serokêlên navdar yên Kurd vexwendin û ferman dane wan ku bona danûstandina digel pîşewerî tevî General Atakişyof û her wisa General Krasîk û serkonsolê Sovyetê seredana Tewrêzê bikin. Bi Kurdan dihate gotin ku bi liberçavgirtina sefera çavnihêrkirî ya pîşewerî bo Tehranê bo danûstandina digel hikûmeta navendî derheqê qedera Azerbaycanê gihîştina bi lihevkirina di navbera van û hikûmeta Firqa Demokrat de gelek hewce ye û cuda ji vê jî bi van dihate gotin ku pêşewerî û her wisa nûnerên dinê yên Azerbaycanê ku diçin Tehranê dibe desthilata vê hindê jî hebin ku li ser navê serkirdeyên Komara Kurdistanê jî danûstandinan bikin. Li 23 heyva Nîsanê piştî çend danûstandinan bi amadebûna pêşewerî Krasîk û Atakişyof, Qazî Muhammed û çend kesên din, di navbera rêberên Hikûmeta Millî ya Azerbaycanê û Komara Kurdistanê de peymanek hate vajokirin. Di vê lihevkirinê de pêdagirî li ser hevkariya di navbera Hikûmeta Kurdistanê û Azerbaycanê hate kirin. Her wiha li ser cîbicîkirina cureyek ji çavdêrîkirina hevpar li ser herêmên kêşe li ser yên Rojavayê Azerbaycanê wate parêzgeha Urmiyê li hev kirin lê xwe li çareserkirina eşkere ya kêşeya sinûran nedan. Xala çarem, destpêka peywendiya Kurdan digel berpirsên Konsola Amerîkayê. Hetanî berî danûstandinên Kurd û Azerbaycanê li Tewrêzê li meha Nîsanê de bo berpirsên konsolî yên Amerîkayê rewş bo awakirina her cure peywendiyekê digel Qazî Muhammed û seranên Kurd pêk nedihat. Her cure hewldanek bona hevdîtina digel Qazî Muhammed digel dijayetiyê berbirû dibû. Piştî vajokirina peymana 23 Nîsanê ku li jêr zexta Sovyetê de hate vajokirin, daxwaza Gerald Doher ku cihgirê konsolxanê bû bona hevdîtina digel Qazî Muhammed bilez hate qebûlkirin. Di hevdîtineke dostane de ku zêdetir ji demjimêrekê dom kir, rêberê Kurdan bi pêdagirîkirina li ser van xalên jêrîn baseke têr û tijî li ser tevgera Kurdistanê anî ziman. Hikûmeta nû ya Kurdan serbarî ew ê ku navê Komarê li ser xwe daniye, lê di praktîkê de daxwazkarê tiştekî zêdetir ji otonomiya navxweyî di çarçoveya Îranê de nine. Otonomiyeke keltûrî digel bi fermînasîna zimanê Kurdî weke mafê xelkê Kurd bona derbasbûna ji îzolebûna di rabihûrî de ye. Îzolebûnek ku ji aliyê hikûmeta Îranê ve bi ser wan de hatiye sepandin. Otonomiya îdarî û her wisa îdareya xwecihiya karobarên bacwergirtinê û perwerde û ewlehiya giştî ji wan tiştan in ku divêt di vê otonomiyê de werin berçavgirtin. Hikûmeta Mihabadê digel Kurdên Iraq, Tirkiye û Sûriyê têkelî tune ye û hez nake ku Kurdistana mezin a serbixwe ava bike. Ew axaftina Qazî Muhammed tevav berevajiyê vê siyasetê bû ku pêştir ji aliyê vî bixwe ve di destpêka awakirina Hizba Demokrat de hatibû ragihandin û eyankerê vê bû ku kiryarên vê dawiyê yên Sovyetiyan. Çi hêviyek bona rakêşana piştevaniya van ji wiha siyasetekê nehêlaye. Kurd pêşwaziyê ji vê dikin ku Amrîkayî bi baldarî ve li karobarên van dinêrin. Îdeala Kurdan ji demokrasiyê ji cureya Amrîkayî bû lê ew nikarin bi bêyî Amrîkayê bigihîjin vê îdealê. Qazî Muhammed got ku di van dawiyane de Kurdan hemû kêşeyên xwe digel hikûmeta pîşewerî çareser kirine lê di heman demê de hemşêvriya vî eyankerê vê yekê bû ku ew razî nebûn li Azerbaycanê rola kêmanî bilîzin. Di encam de Qazî Muhammed pêşniyar kir ku îznê bide ku her yek ji berpirsên hikûmeta Amerîkayê ku jê hez bikin seredana Kurdistanê bikin û bi xwe rasterast bibînin ku ji destpêka avakirina hikûmeta Mihabadê ve çi pêşkeftin çêbûne. Wî daxwaz kir ku rojnamevanên Amrîkayî agehdarî wê xwesteka wî bin û xala dawiyê ya wî balkêş bû. Wî digot ku hekî Amerîka her wisa li ser baldana bi karobarên Kurdan berdewam be, renge Kurd evqas hest bi tenêmanê nekin û pêngavhelgirtina berev demokrasiya rasteqîne ji bo wan hêsantir be. Piştî hevdîtina Qazî Muhammed û cihgirê Konsolê Amerîka li Tewrêzê, peywendiya di navbera nûnerên Kurd li Tewrêzê û endamên Konsolxaneya Amerîkayê zêdetir bû û ji bo konsolxaneyê misoger bû ku bi hûrbîniyeke zêdetir ve cihê guherînkariyên Rojava û Başûrê Azerbaycanê bigire. Li 23 Nîsanê heta dawiya vê mehê dema ku pîşewerî û şanda Rastpartî ya hikûmeta Azerbaycanê bona danûstandina digel hikûmeta navendî ber bi Tehranê ve çûn, serokên Kurd konsolxane ji têkçûna peywendiyên di navbera xwe û demokratan agehdar kir. Guherînkariyek ku bû sedema vê ku Qazî Muhammed zextê bêxe ser pîşewerî ku du nûnerên Kurd jî di nava şanda xwe de qebûl bike, bona vê ku rê ji şik ku gumana Kurdan li ser vê bigire. Ku nebe firqeya demokrat bi zirara Kurdan puanan ji hikûmeta navendî bistînin. Ji dawiya Nîsanê hetanî destpêka Tîrmehê, hevdem ku nakokiya di navbera Kurdan û firqeya demokrat zêdetir dibû, lê di navbera van du hikûmetan de çi pevçûnek rû neda. Di heyva Hezîranê de êlên Kurdan li bajarên Şapûr û Xoyê nêzîktir dibûn û serbarê destbiserdegirtina gundên vê herêmê hikûmeta Mihabadê hêzên xwe ber bi Miyanduavê jî şandin. Hêzên serbazxaneya Firqa Demokrat naçar kirin ku ji sinûrê Bakurê van du rûbarên ku ji naverasta bajar re derbas dibin nehêne wêdetir. Li Rizayê jî ku li beşa Rojavayê Gola Ormiyê hilketiye, Zêro Beg berpirsyarekî hikûmeta Mihabadê dersxanên bajarê xwe bona serhildana li dijî hikûmeta Firqeya Demokrat tûj kirin. Herçend ku van nearamiyan dom tune bû, lê zexta Kurdan li ser Rizayê her dom hebû û heta ewa ku di encam de li payîza vê salê de hemû bajar kete bin desthilata Kurdan. Piştî vê Rizaye li jêr desthilatdariya hêzên Tewrêzê û hêzên Kurdî wate li jêr desthilata hevpar ya her du aliyan de ma. Sernekeftina pîşewerî ji wergirtina her cure puanekê bo Kurdan ji hikûmeta navendî piştî vajokirina peymannameyekê ku li heyva Hezîranê ya vê salê di navbera vî û her wisa Muzefer Fîroz derheqê siberoja Azerbaycanê de hate imzakirin û piştî vê jî xwevedizîna hikûmeta Azerbaycanê ji cîbicîkirina peymannama 23 Nîsanê di navbera Kurdan û Azerbaycanê de bi taybetî xalên peywendîdar bi parvekirina desthilatê li bajarên Rojavayê Azerbaycanê di navbera Kurdan û demokratan de sedema serekeya kûrtirbûna nakokiyên di navbera van de bû. Li naverasta meha Hezîranê hesta dijayetiyê li hemberî Firqeya Demokrat gelek zêde bû ku tenê destêwerdana bi eşkere ya Haşimov cihgirê Konsolê Sovyetê li Rizayê. Û her wisa Elî Ekberov rê ji xwînrijandinê girt. Ev destêwerdana Sovyetê hevdem ku ji bo rêgiriya ji hêrişa Kurdan bo ser bajarên di bin kontrola demokratan bandora xwe hebû, di praktîkê de bû sedemeke bi bandor jî bo jinavçûna giraniya Sovyetê di nava êlên Kurdan de. Haşimov û Elî Ekberov bi baskirina ji egera vegera Ertêşa Sor bo Azerbaycanê û vegerandina ewlehiyê bo sinorên Sovyetê çendîn carî gef li serkirdeyên Kurd xwarin. Li 16 û 17 Tîrmehê Angus Ward karmendê konsolî yê Balûzxana Amerîkayê li Tehranê û Gerald O'Hare ku cihgirê konsolxaneya Tevrêzê bû bona nîqaş û gengeşeya li ser radeya bandor û kontrola Komara Kurdistanê serdana Mihabadê kir. Ew seredana piştî hevkarîkirina bi Qazî Muhemed re ku wê demê li Tevrêzê bû sergirt. Qazî Muhemed hêzeke parêzer pêk anî, bona vê ku digel Amerîkayiyan bin û nehêlin ku di rê de çi kêşeyek ji van re pêk bihêt. Wî her wisa bi hikûmeta Mihabadê ragihandibû bona ku ev seredan weke bi fermînasîna Tevgera Neteweya Kurd ji aliyê Amerîkayê ve nehê şirovekirin, nabe bi awayekî fermî pêşwazî ji wan mêhvanan bê kirin. Li Miyanduavê grûpek ji zabitên Ertêşa Xelkî ya Kurd mêhvandariya Konsol Ward û cihgirê Konsol Gerald O'Hare kirin û şaredarê Mihabadê û her wisa hejmarek ji endamên Hikûmeta Kurdistanê jî li çend kîlometriya Mihabadê pêşwazî jê kirin û heta paytexta Kurdistanê digel trombêla Amerîkayiyan bûn. Paşnêwroya roja 16 Tîrmehê jî hejmareke zêde ji berpirsên Hikûmeta Mihabadê û her wisa serokê wê bi awayekî grûpî serdana berpirsên Amerîkayî kirin û berpirsên Amerîkayî izna wê yekê bi van nehate dan ku bi azadî derheqê rewşa siyasiya herêmê pirsyaran bikin. Lewma bersiva piraniya pirsan eşkere nebû û cuda ji van zanyariyên ku pêştir Konsolxaneya Tevrêzê ji rêka asayî ve bi dest xistibû, çi zanyariyeke nû nekete destê me. Lê paşnêwroya vê rojê birêveberê perwerdehiyê yê Komarê ku weke rênîşanderê Konsol Ward û cihgirê Konsol O'Hare hatibû destnîşankirin, amade bû ku bi awayekî eşkere û rastgoyane bersiva hemû pirsyaran bide. Ew xalên jêrîn me ji axaftinên wî wergirtin. Xala A. Di hikûmeta Mihabadê de hejmareke nasyonalîstên demargirj hene, ew ên ku behsa Kurdistana serbixwe vedigeşînin. Lê hêdî hêdî giranî û bandora xwe li ser Qazî Muhemed ji dest didin ku ev zêdetir di hizra awakirina herêmeke xwebirêveber ya Kurdî di çarçoveya Îranê de ye. Xala B. Grûpên nermrew derheqê wergirtina kêmtirîn puanan ji hikûmeta navendî piştevaniyê ji siyaseta vê dawiyê ya Qazî Muhemed dikin ku ew puan ev in: Yek, xwebirêveberiya keltûrî bo Kurdistanê û mafê xwendina bi zimanê Kurdî. Xala duyem, Kurdistana Yekgirtî ya Îranê van herêmên Azerbaycana Rojava ku pêştir bas ji wan hate kirin digel herêma Mihabadê û hemû herêma Erdelan û herêmên Kurdnişînên Kirmaşan û Hemedanê jî li xwe digire. Xala sêyem, hêzeke leşkeriya Kurd bi sûdwergirtin ji zabitên Kurd, herçend ew mijar bi wateya xwevedizîn ji wergirtina zabitên şareza ku Kurd nînin bo serfermandehiya leşkerî nîne.